Şew rişa çar bidirê li. Rewşa me biderê em mektebo dane. Yanê me re ne li malê xwe be ne ser axê xwe be be hez tune ye. Tedê em 45 mal em gî nav ev de mektebê dane. Yanê zor û zehmet pir e. Ji tenduristî ve rewşa çi ji lê sihe tenduristî ve. Zehê ola em gî yanê milet gî tevayî nexweş e. Derman tune, îlac tune. Yanê gî nexweş ne. Ji vê wexmê û ji vê gilgemarê yanê û mektebo însan vê miletê me tevayî nexweş e. Ê te odayê odayê tenduristî çawa? Odayê min sedef e. Yanê em nikarin herin misteşfikê cem tuxtirkî derman kin yanê alkarî gerek e. Berê te derman distan derman sedefê. Min distan şaba dama, karton dor dama û ez derketim. Sedef cem. Wekî rewşa tenduristî baş e gurçikê te. Qulaqê min ji derbê qulaqê min obîsê. Şekir mekir jî tên şekir. Na şekir tune. Elhamdulillah. Şikayet tansiyona te baş e 12 ser 70 ya. Normal e. Ji bo ew ya sedefiye me hewl didin dibişin cem doktor hevalê me ê pisporê nexweşiyê çerm wanakî tu dermankî tu û em hewl bidin jî kê ew doktorê hevalê me hatine ji derve hatine ji diaspora hatine. Allah sele bi xêr hatine. Dermadê ji te peyde bikin xêr selamet. Şazim jî xizmetê de.